Wekî hevkara me Şeyman jî li domayekê yanî êmaja pê xalî jî kir. Pabendbûn bi katê dewam ev jî yek ji wan xalê ye renge zêdetir karekê zêdetir û baştir bête kirin û xizmeteke welatiyan bête kirin û kemterxemî jî nemînit hêdî hêdî çunkî vê karî ez bawer dikim pêtivî pêkvebînê heye. Her kişme li beramberê xwe karê xwe dirist kir dê hemî tişt can pire veçe. Zêdetir em behsa vê etekê tu serederiya gel yanî fermanbera gel welatiyan û bi giştî jî heta li fermangeh an jî kertê taybet jî bikîn li Duhokê mêvanê me de ev şeve hebet. Berêz Xezwan Ebdulwehab Mihemed rahênerê cîhana karê binya ser rêveberiya rahênana pîşeyê li Duhokê. Mamoste Xezwan teb'en min nizanî yanî cîranê me ye û ji mêj em pêk veyne bes min nizanî ku ew mêvanê me ye. Nav hate pêşewê min min zanî bes min got ya Rebî çê dibite ew derket ew. Mamoste Xezwan tu bi xêr hatî ez xweşhal im. Carê vê carê me li taxê yek û du nedît me li şaşê yek û du dît. Spas kak Şivan, memnûn bû te, herê sax bî înşallah, min jî pê xweş bû rastî dîtina te. Carê karê we, teban ez ji nizanim kareke wisa yê giring û muhîm ev dikin, hîn dikin ku mebesta min hîn in nav wê rahênana pîşeyî li Duhokê rêvebertiyê. Hîn çavdêriyekê, dîvdaçûnekê bo fermanbera dikin, datayek ber destê we heye, gorankariyek çêbûye di van salê dawiyê de zêdetir fermanber xizmeta welatiya biket, kemter xemî neyête kirin, dilsozî hebe di karkirinê de. Belê kay ji van me datayeka hey, hûbeka hey a kargêrî ku têne layê me pişikdar û navê xwe tomar dikin li def me li dîf yasaya Wezaret el Emel yanî em bijîn Wezareta Kar hinde data em ji wî pişikdarî wergirîn dîf rênmayê wezaretê. Mîsal ya hey ji 18 heta 35 salî em wergirîn navê wî cêba cêba ciwanê wî û li gel Hinda rênmayê dî em ji van pişikdarê werdigirîn. Ke ev ê tên qesta rêveberiya me dikin rahênana pîşeyî. Tamam. Bes nûke jî yanî ji bilî rêvebertiya we mesela mebesta min ew e ji cihê dî, ji wezaretê dî, ji fermangehên hikûmetê pişinyar û axiftin û gazindê di xelkê digehine we ku hîn jî bigehîne hikûmetê zêdetir ev kemterxemiyê kar ser bête kirin nemînit. Êdî ji kemterxemiyê em bêjîn babo dilsoziya zêde bî. Ev bêzarbîna xelkî kêm lê bête li fermangeha bi taybetî jî çunkî vê carê ez behsa hikûmetê bikim. Belê kay ji van nisbetê kêmxemiyê bo me têne diyarkirin, sosyal medya bo me diyar dibin, me me hinde datayê tên bo me têne firêkirin ka çi kêmxemî heye derbetê ya Ev ê qesta me dikin ke pişikdar yan jî ke hewlatî. Û çi çi tiştek diyar bit fermanber di vî demî de? Yanî mebesta min ew e ku tu bi data behs bikî. Berev gorankariyeke baştir e, zêdetir xizmeta xelkî dikin yan jî hêşta kemterxemî heye bi data. Ez nizanim meselen tu bêjî par ger ev sal e yan jî berî du sala digel ev sal e. Belê mamosta belê. Ke nisbetê pêşe rêveberiya rênana pîşeyî me sal bo salê hinde TOT'ê teyn em dewra vedikin bo fermanberê xwe ku pitir xizmetê bikin bo hewlatiyê xwe an pitir xizmetê bikin bo ew kesê tê di qesta rêveberiya me dikin ku em pitir xizmeta wan bikin û kêmtir lê bikin kêm xemî ye. Erê bes ez bêjim te data bide min data meselen cudahiya beriya du sala digel ev sale çend ferq e kemterxemî kêm biye yan jî hêşta heye? Belê belê ekîd ekîd kêmxemî geleka kêm bû li def me layê me ke nisbetê hawlatiya ku qesta me dikin sala çûyî kê zor bû bes ev sala gelek gelek baş e. Çiku rêveberiya me hinde xwe lave dike ku pitir fermanberê me pitir xizmetê bike bo hewlatiya xwe ku çawa xizmetê bikin yanî dîf rênmayê wezaretê. Yasa paydaştkirinê û sizadanê heta çi rade kar pê tête kirin û heta çi rade jî pêtiviya hikûmet zêdetir kar pê bikit eger fermanberek yan jî heta di kertê taybet jî de. Weke pêtivî fermanber yan jî ew kesê kar dikit xizmetê nekit bête sizadan yan jî eger karekê baştir kir. Bête padaşkirin da ku kualîtiya karî, xizmetkirin zêdetir lê bêt. Ekîd kak Jivan, me hinda rêmayê tên ku em dîf wan rêma biçîn ke fermanber kêmxemiyê neket û kêmxemî bihête kirin ekîd bihête sizadan dîf wan rêmayê bi me hatîne cêbecêkirin. Bes ez dibêjim yanî meqseda min ew e mamosta Xezwan. Ev yasa tête cêbicêkirin ji aliyê hikûmetê ve meselen yasa padaştkirinê û sizadanê. Belê kak Ciwan, nisbetê rêveberiya me ekîd tête cêbecêkirin bê guman e. Tu meselen ez te bêjim, tu çi cara hatiye padaştkirin? Meselen te karekê baştir kir, wellahî kak Xezwan te karekê baştirî kirî eve hinde pare çû li ser hesîba te. Tiştekî wisa hebûye? Kak ji van nisbetê van fermanbera belê e min elhamdullah şukr û teqdîr gelek bi min e tatîn ji ber ku karê min gelekê berçav e. Çi tiştekê dî, çi rêkeka dî em em bi kar bînin ji bo nehêlana kemterxemiyê bi giştî. Çimkî ev yasa me behs kir weke tu jê maja pê tirê diyar em nimûne hene em nizanim ka heta çi rade li fermangehê diyê di hikûmetê yan jî heta kertê taybet jî heye. Baştirîn rêk dê çi bit ku kemterxemî kêmtir lê bêt karkirinê de, dilsozî zêdetir lê bêt. Çimkî weke we diyar biya nerîtek, hema biya adetek. Belê kak Jivan. Belê nisbetê vî babetê kak Jivan vêt hemî fermanber biçine xola xola wergirin yêt ku pitir pêş bikevin vî babetî de babetê xwe de her yek babetê xwe de kak Jivan bihête pêşkeftin û xola wergirin da pitir kêm xemî çêbin. Rêz Xezwan Ebdulwehab Mihemed Rahênerê Cihana Karê Binya Sal Rêvebertiya Rahênana Pîşeyî li Dihokê gel me dabûn. Gelek spas bo te ez xoşhal bûm.